Plana mezin a Tirkiyeyê 25 Mehê Rojnameya Financial Timesê ya Brîtanî bi raporeke fireh ve pirsa plana mezin a Tirkiyeyê li Sûriyayê avêt holê û behsa stratejî û dagirkeriya Tirkiyeyê li Bakurê Sûriyayê kir. Raporê bihûrbînî balkişand ser van xalan. Xebatên Kabîneya Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan ji bo tirkirina herêmên Sûriyayê yên dagirkirî. Plan û hewlên wê ji bo têkbirina hêzên Sûriyaya Demokratîk hese de ji navbirina gelê Kurd li Sûriyayê. Tirkiya birêvebera de facto ya Bakurê Sûriyayê. Rapora Financial Timesê rewşa wan herêmên Bakurê Sûriyayê yên dibin hikmê dagirkeriya Tirkiyeyê û komikên Îslamî de ji hêlên îdarî û serbazî ve dinirxîne. Li gor çavdêrî û şopandinên rojnameyê nêzî 300 karmendên Tirk legel 200 tirimbêlî rojane di dergehê Oncu Pînareyê Kilîsê re derbasî Sûriyayê dibin û danêşevê vedigerin Tirkiyeyê. Ev karmend hema wê devera Sûriyayê birêve dibin. Bi gotina berpirsekî Tirkiyeyê hemû saziyên hikûmetî yên li Tirkiyeyê hene li wê devera Sûriyayê jî dixebidin. Ev dîmen nîşan dide bê Tirkiyeyê heta kîjan radeyê rehên xwe du kurahiya siberoja Sûriyayê de berdane. Armanc lawazkirina Kurdan e. Bi gotina Financial Timesê li wan her sê herêmên Sûriyayê yên ku Tirkiyeyê dagir kirine. Zimanê Tirkî wekî zimanê duyan tê hîn kirin. Xelk li nexweşxaneyên Tirkan tên derman kirin. Kehrebeya Tirkiyeyê bikardînin, bi pereyên Tirkiyeyê dikirin û difroşin û karûbarên xwe yên darayî birêya kompanyaya postê ya bi navê PTT'yê ku saziyeke fermiya dewleta Tirkan e dimeşînin. Dîsa li gor rojnameyê Tirkiya 50,000 çekdarên komikên opozisyona Sûriyayî bi çek û perwerde dike û mûçeyên wan dide. Wekî din 4-5,000 leşkerên wê li wan her sê deveran dimînin û li Idlibê jî nêzî 8,000 leşkerên wê dimînin. Financial Times di wê raporê de dibêje ku armanca Tirkiyeyê ya sereke lawazkirin û tunekirina gelê Kurd e. Li gor te gelo Tirkiya dê bikare plana tunekirina Kurdên Rojavayê bi serî bike yan na û ji bo têkbirina vê planê çi ji destê Kurdan tê.